Belê rêvebera rêveberê Radyoya Arta FM li Amûdê Sefqan Orkeş ku di heman demê de stranbêj e hunermend e jî dengê wî jî gelekî xweş e. Ji Rûdawê re behsa çîroka şewitandina Radyoya Arta FM dike. Sefqan dibêje ku grûpeke ji pênc çekdaran damançe xistine serê wî û ew birin ber mezelê Amûdê û nêzîkî 45 deqeyan li ser mezelan lêpirsîn, tehqîq pê re kirin. Piştre jî xwestin ku rê ji wan re veke, ew derbasî avahiya Arta FM bibin, eger na wê wî bikujin. Çavê wî girtin û destê wî girêdan û ji mezelan ew birin cem avahiya radyo. Li wir jî destê pasewanên zêrevanên radyo girêdan û derbasî nava avahiyê bûn. Sefqan dibêje ku zêdetirî 10 çekdar derbasî nava radyoyê bûn û ji wan re gotin eger hûn dengê xwe derxînin hûn ê werin kuştin, piştre agir berdane stûdyoyên Radyoya Arta FM. Doh saet dora deh û nîvê şevê piştî me me radyo girt me programê xwe bi dawî kir. Wek her roj em çûn malê, mala talî jî ji ê karmenda mala min hinkî ji derve ye Amûdê. Ez û wê şifêr tenê bûn. Vanek spî rastî me hat bê nemre bû. Rastî me hat me li nemrê jî nenerî normal em di ber derbas bûn. Ket pêşiya me de û me got belkî dost in hinek bin nas bin. Daketin pênc kesê ê çekdar bûn nenas bûn. Dima çi xistin serê me digot bêdeng bin ji bo selameta we. Eştexilîm nehişt em biştexilin. Ê şifêr jî û ê min jî got rast herin em çûn. Em birin ser tirbê Amûdê di cînê re got rêbend têrtin nebin. Di nav tarar em birin. Li wê derê şixulê sê rib saetê wek tehqîqekê bi min kirin. Tu çi karî dikî? Tu ev girêdayî kê yî? Ev hûn armancê we çi ne ji vê radyoya hanê? Piştî sê rib saetê got em dixwazin derbasî hundirê radyo bin, em ji hundir dil radyo binerin. Divê dikarib ji me re misoger bike bêyî ku bêyî ku zirar çêbibin mirova mirova ji bo ku tu jî tiştek tenê yî em ya tu alîkariya me bike ya tu alîkariya me neke ji xwe em ê mê te bikujin. Temam ê haris jî li vê derê du harisê me hene û ji bo ku ew jî tiştek bi wan neyê em dixwazin derbas bin bi hidû em derkevin bi hidû. Em hatin li binî çavê min destê min girê dan. Vê emeliya hanê dirêj kir zêtirî saet û nîvekê heya derbasî di nav tarar derbasî nêzîkî cê radyoyê bûn. Heg rastî rêbenda dihatin xwe dan alî kahreba ve dimirandin. Digotin hewayê asayîş bera me nebînin. Em giyan vê dekê li binî man got ka ban harsê xwe ku ji bo ku em bêdeng bin yanî hûn deng nekin tiştek nabe. Tu deng bike tenê em ê binerin li jor bê çi heye çi tune ye. Harsê me jî çilo bi van haris kir dimançe dan xistin serê wan jî de û got dey nekin tiştek tune ye. Harsê me jî destê wan girê dan kelepçe kirin ev wilo ev ê wilo tên girêdan ê naylon ew birin. Xurfakê min got hûn hersê me neynin ez ê bang kim, ez ê rabû got baş em ê ji hersê we bînin lê deng nekin. Me nizanî çi li jor çê dibe. Çavê me û destê me girêdayî bûn. Hersî her du hersê me jî anî xistin cem me de. Li gor keftûleftê hejmar pirtir bû. Yanî piştî wê çavê min vekirin. Got çavê te êşiya? Min got min got çavê min kî êşiya. Vekirin min dî hejmar pirtir bû, bêtirî 50 bû. 50 me bir lê vê tayê bûn di ser diharin. Normal hêdî hêdî diçûn dihatin ji bo kes bi wan nehise. Xelk şiyar bûn jî hinek ji wan. Ji bo keftûleftê çê nekin, narînê nekişîn bi alî xwe de. Me nizanîbû hatin got hûn deng nekin, hûn deng bikin hûn tên kuştin. Em jî me got elmuhim hersê me bi xêrê bin yanî mirov ji me re muhimtir ji her tiştî. Şixulê deh deqa têr neçû cîrana bang kir ku agir bi arta ket. Wexta ku agir bi arta ket destê min kelemçekirî bû jî em daketin em çûn jor ku tiştek nemaye. Ketin xurfa a besê de a bêjera de a îdara de erşîfa me. Tev di tev di şewitî. Em çûn asayîşan birin tehqîq hîna jî carî ne. Hîna jî berdewam dikin. Bi rastî ew kesên hanê min ji wan re got hûn kî ne got pirsê ne tenê em.